Sala 2025 an xelas dikin, derbasî sala 26 a dibin. Berî her tiştî em sala 2026 a li Serok Apo, li gerîlayên azadiyê, li tevahî şervanan pîrozî dikin û hêvî dikin ku ev sersal weke nameya ku serokatî jî şand bibe sala aştiyê ne sala şer û pevçûna, ne bi sala em bê êş û azara. Armanca me vê daxuyaniyê ji xwe ji ber serokatî ye. Ev 27 sal e serokatî di greva Îmralî de di nava tecrîdekî pir giran de ye. Par meha Şibatê de pêvajoya aştî û civaka demokratîk hate destpêkirin. Ji aliyê serokatî bi israr Rêber Apo ev pêngav fîsebîl ku pirsgirêk werin çareserkirin û aştî li cîhanê were pêk anîn kî hate avêtin. Piştî ku serokatî em bêjin ev pêngav da destpêkirin, gerîlayên azadiyê jî bi pêngava aştî û civaka demokratîk re gelek gavên dîrokî avêtin. Yek ji wan gava fesixkirina PKK biryarê ku hate dayîn em bêjin a dijî şewitandina çekan weke gavekî dîrokî. Gava sêyemîn jî vekişandina grûpên gerîla ji Bakurê Kurdistanê bû. Ev gavên dîrokî bûn, bandora xwe him hestiyarî hem jî stratejî li her çar perçê Kurdistanê û li cîhanê jî kir. Ev bi pêvajoyê û bi merheleya ku Serok Apo dabû destpêkirin. Lê weke ku em dibînin ev merhele heta niha bi israra Serok Apo tê meşandin. Serok Apo heta talî israr e ku pêvajoya aştî û civaka demokratîk bi ser bikeve. Derfet û îmkan ê ku tê xwestin ji serokatî re nayê vekirin. Pêwîst bû heta niha ne tenê em bêjin grûpek, tenê grûpekî em bêjin heyetekî biçe Îmralî weke heyeta Îmralî tê naskirin yan jî carna parêzerê wî herin bal. Lazim bû îmkan û derfet yan jî heta Di nava salekê de lazim bû serokatî azad were berdan. Lê ev derfet û ev îmkan nehatiye çêkirin. Dewleta Tirk heta Serok Apo azad nebe em nikarin bêjin gelê Kurd jî azad dibe, pirsgirêka Rojhilata Navîn jî çareser dibe, pirsgirêkê Tirkiye û Sûriye û Iraqê jî were çareserkirin. Çareserkirina tevahî pirsgirêka azadiya tevahî gelan bi azadiya Serok Apo ye. Li ser wî esasî em weke TAJÊ îro li vê derê dîsa dubare dikin, em dibêjin em dawa azadiya Serok Apo dikin. Daxwaza me jî ew e ku em bi hemleya ku me dest pê kiriye em dixwazin Serok Apo bivînin. Em îro dîsa wê dubare dikin. Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ li vê derê Daw dikin, daxwaz dikin ku em jî Serok Apo bivînin û Serok Apo azad bibe. Ka em jî karibin wî bivînin, ew jî kare me bivîne, em bi hev re ji heqê me ye, mafê me ye. Yanî her kesekî heqê wî heye bi serokê xwe re, bi mifekirê xwe re, bi mamostayê xwe re hevdîtin bike û şêwra xwe pê bike û kar û xebat bide pêşiya wî. Em jî heqekî me wisa heye ku em jî karibin serok bivînin û serok perspektîvên weke dibêje wecih li wecih bide bide me. Ji bo wê em bi wê wesîlê dîsa banga hêvî dikin û bawer dikin û em ê heta azadiya serokatî jî mîsoger nebin, em ê tekoşîn bikin. Azadiya wî ya fîzîkî heta Serok Apo çawa di nameya xwe yê talî de gotiye ez ê ez soz didim we, Ez ê cil û bergên ku we diyarî ji min re şandiye, ez ê werim pêş Çiyayê Şingalê. Em jî weke jinên Êzidî li vê derê soz didin Serok Apo, heta Serok Apo azad nebe, heta ku Serok Apo bi wan cila bi em bêjin neyê Şengalê û hevdîtinê em pê re nekin, Çiyayê Şengalê ziyaret neke, em jî dev ji tekoşîna xwe, dev ji xebatê xwe, Dev ji berxwedaniya xwe û serhildaniya xwe ya ji bo serokatî û ji bo tevahî jinên Êzdî em bernadin. Em ta herî talî jî weke jinên Êzdî em soz didin ku em ê ji bo rêxistinkirina xwe, em ê ji bo zanebûna jinên Êzdî, ji bo belavkirina fikr û felsefeya Serok Apo heta talî kar bikin. Em dibêjin bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo, bijî.